Hemû bar ketiye ser pişta meclîsê. Dibên yasayên çawa werin derxistin ku daxwazên gelê Kurd em bêjin werin dermankirin an jî werin qebûlkirin? Ka îradekî wisa di meclîsê heye ya tune me nizanim. Îradekî wisa ku xwe ya bikese wê şax dibe. Yani parlamento cihê yasayê ye ku biguherîne, tiştên nû qebûl kiriye ama ji bo wê îradekî siyasî pêwîstî pê heye. Ew îrada siyasî gava tune bi gelemperî bi desthilatdariyê re bi muhalefetê re tune be tê çawa bêjî kî tiştekî nû were afirandin, tiştekî nû ya jî were holê. Ku heta wêya xwe ya neke, wêya xwe ya neke ama heta niha tiştê ku tê gotinê divê kî piştî çek berdanê kesê ku çek biberdin bi çawa wî ew ê werin. Jiyanê bibin. Ji ber wê yanî aniha vêya tê xwestin. Daxwaza me yekemîn jî ew ê ta bi rastî li gor xwe dibêjim. Bi şeklekî nav ewlehiyê de ew kesê ku çek berdin dikarin werin bikevin jiyana xwe bidomînin. Ne weke entegrasyonekî yani wek ku werin ji nû ve dahilê nav jiyanê bibin, jiyana sivîl û siyasî û demokratîk bibin û jiyana xwe domînin. Yanî meselek zemîkek hiqûqî yasayî ji vir re ne lazim e. Wê daxwazên gelê Kurd çawa werin mîsogerkirin? Bêguman, bêguman. Yanî gava ku ji alî yasayî ve bingehekî çênebe tê çawa ku temînata te tune wê çaxê. Yanî tu xwe nav ewlehiyê de nabînî. Ku bêjin kî Kurdî tu biaxivî tê cezakirinê. Ya jî Kurdî axaftin serbest e, kes nikare te ceza bike ku veya neyê gotinê tu çawa xwe di nav ewlehiyê de bibînî? Yanî gerê me rizan be. Yasa çi dibêje, hukûk çi dibêje, tu kîja gavê bavêjî li gor hukûkê li hember te astengiyekî dertê ya jî li kîja mafê te çawa dibêjim dike digire bin bin temînatê gere ve bên zanîn. Zor spas. Spas xweş. Dest xweş. Niha li meclîsê yasayên çawa werin çêkirin wê daxwaza Kurda were qebûlkirin? Bi Xwedê pir zehmet e. Çima? Pir zehmet e. Yanî ne aqûbeta me heye. Belê. Ne kes li me xwedî derdikeve. Em ji xwe re bi halê xwe vay ez 53 salî me ez îşçî me diçim gurbetê dişixulim Îstanbulê, Anqerê, Manîsa her terefî em dişixulim zar zor xaniyê min jî kirê ye bi Xwedê. Zehmet e yanî îro çunda pir zehmet e. Tamam. Bilê tu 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 neferekî û malbatekî tu zehmetiyan di warê ekonomîk de dikişînî. Ê ji bo ku ekonomî jî baş bibe pêwîst e dawî li vî şerî were, pêwîst e aştî çêbibe, çareserî çêbibe. Ê ji bo ku ev jî pêk were yasa hewce ne. Naxwazin. Kes naxwaze birê min. Yanî kes naxwaze, kes me xwedî dernakeve. Yanî tu niha yekî yanî ji bo lîla riza, ji bo Xwedê, ji bo însana çareserîkî, yardimîkî bike tune. Her kes bi xwe de dikişîne, her kes ji xwe ve. Ji ber wî zehmet e. Baweriya te bi vê pêvajoyê nayê? Na, na bi Xwedê pir zehmet e. Tamam. Niha Birêz Ocalan PKK'ê gavên cidî avêtin ji bo Selahet û meseleya Kurd were çareserkirin. Meclîs niha li ser yasayan dixebite, divê yasayên çawa werin çêkirin ku daxwazê gelê Kurd werin qebûlkirin? Ya mesela durum kî gerek e cidî bin, cidiyet hebin kî vî mesele bê çêkirin. We cidiyet tune be nayê çêkirin. Vî ew e yanî. Mesela çawa cidiyet mesela sorumluluk kî mezin e. Her derî gerek her sorumluluk çê bê çêkirin ki vê mesele bê çêkirin. Ser xwe bigire. Yoksa ser xwe nagire. Ne rast e? Hewceya we bi yasayên çawa heye? Wala ana yasa ki dibe yasa ta tişkê me nedeye. Çi der dikeve nakeve em nezanin. Na belê em nizanim yanî. Belkî der dikeve belkî nakeve em nizanim. Peki wê daxwaza gelê Kurd ne bi yasayê were qebûlkirin? Bê yasa nabe? Bê yasa nabe zaten. Dege yasa derkeve kî vî vî çare çêbe vî serê xwe bigire vî îş. Serê xwe nagire. Spas. Spas nas. Kerem ke. Niha Birêz Ocalan gavên cidî avêt, PKK gavên cidî avêt. Lê dor dor hatiye ser pişta meclîsê. Meclîs ji bo daxwazên gelê Kurd divê yasayên çawa çêke? Wele yasayê gere demokrat çêke. Ji bo demokratî çi hewce dike gere wan çêke. Me me gam kî avêt gere ew jî bavêje. Bê bê avêtina gavan nabe ev jî. Na nabe. Meclîs divê çi bike? Meclîs gere yasayê derxe. Yasayê demokrasî gere ji bo jiyana însana. Lê gere van tişta derxe. Û ji bo azadiya Birêz Ocalan çi dibêjin? Birêz Ocalan aktorekî sereke ye. Ji bo azadî em dixwazin azadiya wî. Ger azad be. Ez benî niha gavên cidî avêt Kurdan, PKK, Ocalan. Komîsyon ji bo yasayan divê çi bike? Yasayên çawa were derxistin? Hûn ji bo yasayan çi dibêjin? Kat îşê ya siyasî fehm nakim min fehm kira wele min êşta rast bigotan. Yasayên çawa gereka werin derxistin? Ka vîra Tirkiye ka çi yasa ka yasa Tirkiye bellî ye. Kam kam bê çi? Yanî daxwazê gelê Kurd hene. Kurd gelek tişta dixwazin. Pir pir heye ka me nizane. Pir heye ka çê nabe cî nayê. Bawer nabe em Ne quwet inşallah tişkî baş çê bibe. Em dibên tîza rastî çê neke weka berê arekî tîza Lozanê de çêkirin ya. Te dî Lozanê de çêkirin ondan sonra xapand pey re dîza jî em rastî mer guhemî jî nabe ha. Ana dîza jî baş e çêbe baş em dixwazin çêbe. Ma ez bawer ninim yani pir me bawer ya me vantine. Kurd ecêba rast be ne rast vana adim davê navên. Ê Kurda rast e rast Kurdî dixwaz Kurd dixwazin çêbe. Em dixwazin tev dixwazin çêbe. Ama ez bawer nakim ew rast bin. Eqasa. Zor spas. Ser çavê min. Deng ji ber te dernayê tu xêr e tu nexweş bûyî. Derbasî be ji te re. Hûn çi difikirin li ser van yasayên aştî û azadiyê? Yasayên çawa gereka were derxistin? Bi Xwedê ez tu tişkî jê fehm nakim. Allah Allah. Wesif baş e em ji bo pirsin. Merhaba ji te re. Buyur kerem ke. Em ê bi kurmancî biaxivin. Tabî bi kurmancî biaxivin. Niha Birêz Ocalan gavên cidî avêt, PKK gavên cidî avêt. Aynen. Meclîs, komîsyon divê yasayên çawa derxe ji bo gelê Kurd û gelên din? Ji bo gere yasayê ku tam gerçek yasa derxe. Ev van însanan mesela sîlehê xwe firot şê şewitandin. Gere li karşilixa wî ya tişkî sipehî tişkî baş bidin yani mesela açilimkî xweş bidin yani ne ku xapandin bi. Amaca me hêviya me ev e. Daxwazên gelê Kurd wê çawa werin qebûlkirin, bi çi werin qebûlkirin? Ku yasa tune bin nayên qebûlkirin. Nayên qebûlkirin tabî ma gelê Kurd mesela ew qe cefa göstermiş kî ji wina ku karşilixa wî tişkî bibîne. Mesela van însanê me yê girtî, van însanê me yê ku sîleh şewitandine, vana gerek tişkî ji wan tişkî duzgin çêbibe yanî. Ne bi xapandin bi yanî. Înşallah jî xapandin çênebe wala ama zêde baweriya min tune yanî. Bi kî tune baweriya te? Bi yûnetima vana aniha. Çima? Tune yanî ne wek nanê sêlê ne, dizîvirin yanî hemen dizîvirin. Wexta lî şêwan ji wan re baş bê dibê temam e. Ji wan re çenikî xwar bê bê wala nabe. Ez wî ya hevalê delal înşallah. Li gorî xwe li gorî xwe tev digerin. Yan li gorî xwe tev digerin tabî canım. Înşallah xapandin zêde tune be. Hey xapandin hey deja çiqa heye. Ê wextê ku tu li axaftinê wan mezet dikî dibê em cidî ne. Na. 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 Madem ki ku cidî ne çima yasayan çênake? Ew ê bi hawakî gerekî me bixapînin. Çimkî ji ezelden berî ji bav û kalê me de em xapandine. Ê îro jî vana jî dibê bi selam an bixapin înşela em naxapin. Yanî hûn ji bo azadiya Birêz Ocalan çi dibêjin? Birêz Ocalan 27 sal e di wir e ye. Birêz Ocalan zaten sûçsuz sebebsiz duê de yê. Er sûcê wî Ocalan tune kî. Ocalan boşî boş na duê di girtin di bin hêsîrgeya wan de ye. Yani ana çi xiyanî? Ocalan çi kirî kardeşim? Ocalan jî çawa mesela mücadela xelqê xwe dike jî xelq kî li pişta vî însanî ye. Mücadela xelqê kirî yanî. Vî xelqî yanî boş namî ew qe îziyet dîtî ye. Yani ama acaba inşallah tişkî düzgün çêbe birayê min. Zor spas. Ez ji te spas dikim. Malî ava. Ya meclîs yasayê ji bona Kurda e Kurd jî mîna Tirka yanî çi heqê Kurda heye ew heq Heqê Tirka heye? Heqê Tirka heye qisa heqê Kurda jî heye. Zimanê wî ye, kultura wî ye, geçmişa wî ye, Urf adetê wî, gelenegê wî ye. Wana heqê Xwedê Teala dayî însana ke ev însana bi kar bîne. Yanî va tiştna gerek ne qedexe be, gerek ew neke ji ber însana. E bi vî şiklî bê dan kî ge barişek surecek rûnî ki li teme rûnê. Ema ke ew qedexe ye, ew qedexe ye, ew qedexe ye tiştî ewha bê dan, bê danîn ev tişt. Bi ser nakeve ev tişt. Zor spas. Her hebî. Hûn çawa dinêrin meclîs dibe yasayên çawa çêke ji bo wî Kurdan? Ê wellahî gerek. Yasayên çawa hûn dixwazin? Saetkî berî saetkê gerek hemen derxê yanî. Yasayên bi çi rengî hûn dixwazin? Yaşayê wek hevî û wek însana wek meriva ne ew ne ew ne wê hêl ne wê hêlê wek hev diderxe û wek hev di gerek jiyan bike. Ji ber wê yekê. Birêz Öcalan qala yasayên aştî û azadiyê dike. Hûn çawa di van yasayên. Pir baş e, tişkî pir xweş e. Tişkî pir xweş gerek peyvî wî bê jî. Gerek li gora wê gav jî bê avêtin. Yanî meclîs ewilî çi gavê bavêje? Ji bo we çi pêwîst e? Mutlaq gerek tişkî bavêje, gavna bavêje. Mesela ana vayî tiştên çê dibi wayî wana sîlehê xwe danî mesela. Û gerek dewlet jî gavna bavêje. Spas.